Ever baş temaşevanên hêja hûn bi xêr hatin ekranên Çarpel Medyayê. Temaşevanên hêja îro em ê dest bi bernameyeke nû bikin ku bername li ser qedera Kurda, hebûn an nebûna yan jî tunebûna Kurdan e. Bername ê li ser holê rakirina netebeya Kurd be, tunekirina zimanê Kurdî, çand û dîroka Kurdan. û her wiha qedexekirina navên Kurdî, Kurdistanê ji alî dewleta Türk ve çawa hatiye kirin û hîn jî tê kirin. Bername wê li ser van mijara bin. û bi taybetî jî pêvajoyek ku li Tirkiyeyê ji dema Cumhuriyetê destpêkirî heta îro dom dike, em ê van mijara bînin ekranê. Yani em ê behsa çîroka Kurdan ya sedsala bîstan û her wiha a bîst û yekan bikin. Tabii ji bo vê jî bi sporê me birêz Osman Aydın bi me re ye. Kek Osman Aydın bi xêr hatî. Nafere dawî êvar baş serkeftin daxwaz dikim. Hêvî dikim saeta te baş be, demeke dirêj me te di ekranên Çarpel Medyayê de nedidît. Çawayî başî? Başım min sabun. Vallahi Çarpel Medyayê da ve ban nekirek nahatim boyu xuyane dikir. Yani saeta te baş be, xuya ji vê pêve em ê dest bi rêze bernameyên gelek cuda jî piştî van bernameya bikin. Yani wa ez dibînim ki saeta te gelek baş e. Zor spas saat baş herî. Yani ez zanim ku tu her tim qîmetê didî Çarpel Medyayê û me jî. Tu çawa divê pandemiyê de tu li Almanyayê bû ne wisa te aşî vaksîn te wana kiriye? Vallahi 2 salê Almanyayê dernek ettim derhaq bi pandemiyê. Neçûm welatî mixabin. Yani Nû li Almanyayê bicî. li Almanyayê demekî zahmet vekişan. Yani xuya ji vê pêve tê derê bigerî, em ê li bendayê bin ku tu werî cem me jî bi rastî. Kek Osman, ev bernameya çarayek ku tu di Çarpel Medyayê de çê dikî bi rastî, performansekî baş û gelek ew berê te bi Mehmet Gul re dundem bûgine neler yaşadık çêkir. Piştre bi hevkara me Evîndar Tekîn re navdarên Kurd û piştre jî bi Seyda Alpşan re Kurdistan tarihinde önemli yargılamalar bu baharım ne wisa? Belê. Kirinin girîngên di dîroka Kurdan de. Dewan çê dikir. Ana jî em vê bernameya asîmîlasyonê mirina bêdeng çê dikin. Çima mirina bêdeng kek Osman? Berî kem derbasî mijarê xwe bibin, ev mirina bêdeng te ji ku peyda kir? Ji ku ew bû? Mirina bêdeng terminolojîk aydî min e. Yani va terminolojiya di vî warî da min qet nedît, ne bihîstî hatiye şoxlandin. Cara yekemîn min di vê pirtûka xwe da kar anî. Asîmîlasyon bi xwe mirinik e. Yani mirina gelekî ye, Rolê rabûnî yani. mirina insanan e. Lê ew mirin ne fizyolojik e. Mirina fizyolojik bi nexweşiyan tê dawî jî bi Ezraîl tê. Bir tane Ezraîl hey ne Ezraîl tune. Tune, Ezraîl tune. Nexweşî tune, dûîra cennet û cehennem jî tune. Van mirina mirin bêdeng e. Meriv car cara di ciyê xwe de rûniştiye filmekî sêr dike, ev filma rihete digire. Car cara di tiyatroyê da, car cara di stadyumekî da, car cara di dibistanekî da, car hey di kongrekî da ev rihê me tê girtin em dimirin
gav dimirin, dilop dimirin lê haya mejme nabe. eri Çik bêdenge, ev mirinik bêdenge, em dura dibînin ki em mirine. Ev mirina yek car da jî nabe. Mirin bi salan devam dike. Yani tenê 10 sal, 20 sal jînine. eri Di sê pêvajoyekî dûr û dirêj e Tabii pêvajoyek gelek dûr û dirêj e, di sê Evet. tradisyon devam dikin. Ev gora kuvveta evek asimilasyonê çê dike, gora kuvveta wî û imkanên wî û ısrara wî jî tê guhartin. Car hey zû dibe, car hey kêm dibe. Lê dawiyê da eğer tu ketî hembêza asimilasyonê dawiyê da wê hembêzê da tu dimirî. Eğer tu haya xwe nebî, tu tedbîra xwe negirî, tu ber wî astengî negirî negirîse tu diçî. Yani mirin bi Erebî çek dibe mukadder. muqedder e baş kek Osman hinek jî mirine lê ji bo vî tê dikoşin yani asimile bûne lê ji bo vî tê dikoşin yani em wan çawa binav bikin Meha ew da dibin ya wexta dimirin doyê ketiye sekeratê. eri Ev sekeratê dane. eri Haya xwe heye ki way miriye dimre haya wî jî heye ve dimre dixwaze ningê xwe bide ber xwe carên jiyana xwe şiva bîne. yani weka diber xwe dide ku gere Evet. Ev berxudaneke, berxudan jî jiyanê ji xwe ji ber wî ev hê tiştekî hêja ye lê tiştekî derengbayî ye. eri dereng maye yani lê diber xwe dide kek Osman pirtûka te li cem min e bi rastî min xwend lê dema min telefonê te kir li ser vê bernamekî çêkin te ji min wisa got te got mêdî ev pirtûk biçûk e lê esasê xwe de ji wê pirtûkê meriv kare sê cîld ansîklopedî derxe ew qa mijarekî pir girîng û pir fire ye karînkî behsa vê bikî yani behsa kitêbê bikî tu tê de behsa çi dikî ji ku dest pê dikî heya ku diçî ji xwe wê mijara bernama me be jî vê rêze bernamaya me karînkî behsa vê bikî yani ez pêşî bêjim sed û 10 rûpele sed û 12 rûpele ji alî weşanên deng ve hatiye derxistin ev jî pirtûka wî jî wiha ye asimilasyon mirina bêdeng karî hekî behsa kitêbê bikî kek Osman Ev kitêb li ser mijara asimilasyonê hinek nivîsê min hebûn. Yani min nivîsî bû. Lê di heşê min da ev tune bû. Yani programı kusa tune bû ki, proje kusa tune bû ki ez vay bikim pirtûk. Lê hevalekî min gelek qedir bilind ku ez ji aqlê wî hevalê xwe gerek memnunum. Goçman akçı pirtûk vay. Evvelki bu işaret ekşimira min ser ve mijara zeydetir xebitîm û lêkolîn çêkir û ev pirtûka hat holê bi rastî pirtûk biçûk e lê naveroka pirtûkê ez dizanim ki devlemend e. Yani ji vê naverokê meriv dikane 10 cilt tişt binivîse. Yani ansiklopediyek pir xweş dertê li ser. Yani her tiştek min berfireh negotiye lê min işaret daye yani min rê nîşan daye. Di vê rêya da meriv biçe dikê van konagana. İşte eğer mirazê hinek kesan hebe bigêje van konagan dikare li ser wê mijarê ew bike. Şoxlê xwe zêde bike, berfireh bike. Bi rastî dawiya pirtûkê de te cumlekî pir xweş daniye. Bi Tirkiye ez ê hewl bidim bi Kurdî bêjim. Te wisa gotiye kek Osman
malbatên Kurd hem ji bo zarokên xwe perwerde bikin û di heman demê de jî li dijî cehaletê di ber xwe bidin ketibûn hundirê paradoksekî, rewşeke paradoksa. Diviya ji bo wî biryar bidana. Heger zarokê xwe bişandana dibistana ji bo zaniyariyê, ji bo perwerdeyê, wê zarokê wan asîmile bibûna û biketena pêvajoyekê mirineke bêdeng. Lê wan li hember cehaletê sekinîn û zarokê xwe şandin mekteba. Tu ji bo vê çi dibêjî? Yani Kurd rastiyê kirin, an şaşiyê kirin, çi kirin yani? Vallahi naha ev paradoksek gelek giringe ji boy Kurdan. Ne tenê ji boy Kurdan. Evek ketine çerxa mirina bêdeng, ketine çerxa asimilasyonê li her derê dünyayê saye. Ev paradoksal pêşwane. Erê. Ya zaniyariyê Fêr bibûna. fêr bibin, li hemberê wê asîmîle bibin, ya jî zaniyariyê red bikin, asîmîle bûnê red bikin, lê cahil bimînin, nezam bimînin. Erê. Ve ew kike tu çawa mêze dikî, çar zarokê min hene ve her çar jî şandin dibistana. Erê. Yani min cehalet red kir, lê wexta min şand dibistanan wek gelek Kurd di mala xwe da, di malbata xwe da ew min jî ew perwerde kirin. Devlet, imkanı devlet ji imkanı min zêdetir bûn mutlaka. Ev devlet bu ez şahsım. Bu. Ez şahs bûyî. Evet. Kek Osman, yani tecrübeteyên heştê salî wisa nîşan dide. Yani ev aile zarokê xwe pirtir di kîjan demê de dest pê kirin şandin dibistanan. Yani meriv zane ku pêvajoya asîmîlasyonê ji Cumhuriyetê dest pê kiriye. Yani salên pêncî, çilî, şêstî û şandina wan gelo şaşîtîk bû yan baştir bû yani. Naha ez tiştekî bibim îcar asimilasyona di Türkiye'de çawa dest pê kir. Em ê wî dawiye ez bu tenê hevokek min xwest bêjî. Yani dewir de en berfireh dikarin Erê. ser xeber bidin. Lê evek ji bo asimilasyonê devletek kanûnê da maddek danî. Dibe ki ilkokul mecburidir. Herkes yere zarokê xwe bişandana. Ve ne tenê boy Kurdan bu boy Tirkaj olsa bu. Erê. Tirkajı Tirkitiya hune dizaniya. Yani Axta devleti Kurd asimile kirin, devleti Türk jî ji bo Tirkitiye asimile kirin. Evet. Ev jî bu. İcar ev mecbur bu insana zarokê xwe bişîne dibistanê. Li hember cehaletê. Lê piştî 5 salan şiva hinekan zarokê xwe hanin mala xwe karê xwe da şoğlandindan. Hinekan jî şandin dibistanên seratayî û zanîngehên mezin. Ev tiştekî baş bû ji ber çi eğer civakı nezanese ev civaka xizane. Nezanî xizantiye. Nezanî xizantiye. Ji ber wî jî çiqa civak nezan be veqas bin dest e. Veqas riya xwe nabînekî xwe çarekî ji xwe re bibîne. Aciz e. Bu teslim e. Teslimî dagerkerê xwe ye. Ji ber wî yekî dibistanan da perwerde bûyên ji boy me evike ji boy me pir giring e lê tehlika wî em bizanin ki
heye evji hemberi wî asimile bune îcar ve asimile bune em dikarin mala xwe da nerim bikin. Em nikan ji holê rakin lê em dikarin nerm bikin. Çawa em dîroka xwe dikarin zarokê xwe rabibin. Em zimanê xwe dikarin zarokê xwe rabibin. Em çîrokê xwe dikarin zarokê xwe rabibin. Em kilam û helbestên xwe dikarin zarokê xwe rabibêjin. Zarokê me dwarî warê çandiyê da fêrî zimanê xwe û fêrî çanda xwe bikin. Evet. Va tedbirek gelek giring e sed de sed nayecî lê gelek giring e û ji vê tedbîra gerek em Baş e. Kek Osman mijara Pirtûkê qapağa Pirtûkê jî balam pirkişan me pir jê hez kiribû rastî. Te mijarekî pir xweş hilbijartibû. Kaz em eger dîsa were ekranê ew. Bi rastî salên heştê darba 12 îlonê tê bîra min. Tabî devleta Türk bi navê kampanya binav dikirin. Gelek emirmezinên me, jin bin, dayikên me, xwişkên me, bavên me, kalkên me kom kiribûn. Bi şev wan dişandin mekteba ji bo fêrî Tirkî bikin, fêrî xwendinê bikin. Yani ev wexta min vê rismê dît wana tên bîra min bi rastî. Ev resim li ku peyda kir? Ku ye vir? Ev resim hevalê min Qedir Bilind Ziya Laçîn. Pirtûkên min gelek çapkirinê da alîkariya wî nebûna pirtûkên min çap nedibûn bi rastî. Gelek alîkariya wî min dît û boy qapağa Pirtûkê min ji wî pirsî got resmek heye ba min ez ji te re rê bikim qatin çavînê va resma ji min re rê kir. Gelek spasdarim ji Ziya Laçîn re bi rastî jî vênekî gelek balkêş e, vênekî gelek giring e û vênekî çîroka me tîne holê. Ji ber wî ev vêneya min di qapağa Pirtûka xwe da karanî. Baş e pîroz ve inşallah em ji temaşevanan re bêjin ji weşanên deng derketiye ji ser internetê jî me re dikare bikirin. Min bi xwe ji internetê kirî 2 roja de ji mir hat 3 roja de. Dakî temaşevanên me bikirin, bixwînin. Pirtûkek pir hêja ye. Kek Osman em werin bernama xwe. Bernama me got em rêze bername çê dikin ve çend beş bin. Îro em ê bi giştî li ser asîmîlasyon çi ye? Asîmîlasyon pêvajiyên asîmîlasyonê çawa derbas bûne û li cîhanê mînakên wî li Kurdistanê û her wiha dema Osmaniyan de xelk çawa dijiyan em ê behsa wan bikin. Newsa yani bi wî hawê. Beşê dudiya jî em ê ji Cumhuriyetê dest pê bikin. Heta ji Cumhuriyetê û şart îslahat planê. Te şart îslahat planî bi navek din jî bi nav dikir. Te digo ez ji vîyar dibêjim Anayasa Türka a ji bo Kurdan çi bû? Ez Anayasa Kurdan e Tirkan ji bo Kurdan anayasa ye. Erê ji bo Kurdan anayasakî taybet çêkirin tedbîrî yani. Erê û piştre em ê behsa sehayên asîmîlasyonê bikin li dibistana, li devlet dairesiya, li medreseyan, li her qatê jiyanê devletê çi dikir ku Kurda asîmile bike em ê hebo behsa wana bikin û dawiyê jî em ê bernamekî li ser koçkirina diaspora, dejenerasyon û entegrasyona Kurda jî bisekinin. Newsa kek Osman bi vî hawî vê bernama çêkin. Vallahi patronun ve çawa. Êkî behs bike jî tî kek Osman. Te got tu ji me bipirse ama tu çi dipirsî bipirse. Baş e vê çarê em dest bi bernama xwe îro bikin lêberî wî dixwazim ji temaşevanan re bêjim heger pirsên we û şîroveyên we hebin binivîsînin em dikarin bînin ekranê kek Osman bersiv bide
o şîroveyên we jî şîrove bike. Her wiha eger hûn bername me jî par vekine me kêfxweş bibin. Kek Osman, em ji ku dest pê bikin? Em ji asîmîlasyonê bi giştî dixwazî tu wer panoramekî asîmîlasyon çi ye, li cîhanê çawa dest pê kiriye, mînakên wî, tu wiha panoramekî bêje, di naberê de jî em pirsê xwe bikin. Asimilasyon çok dest pê kiriye. Em berê bersiva wê pirsê bidin. Tabii kek Osman, li vir wextan dibê Dora. asîmîlasyon em a biyolojîk wana nabêjin. Em tu Dora. nebûna milletan dibêjin yani, ji holê rakirina milletan. Gora olî wexta insan bûye Adem û Hewa çêbûne asimilasyonê dest pê kiriye. Balkêşe. Çekvekî? Çik asimilasyon çi ye? Asimilasyon wek xwe kirin e. Meriv tişkî weka xwe bike yani. Meriv Ez te wek xwe bikin. Erê. Dema Hewayê sêv da Adem xwast wek xwe bike. Ew asimilasyon e. Loma te ji mir digot dibira di jenerîka me de ew sêv hebe. Sêv gelek giring e. Em ji cennetê avitin cehennemek ev ha. Erê. Niha asimilasyon di ruhê insanan da heye. Du insan hatin ber hev, yek yedin dixwaze wek xwe bike. Erê. Ama asimilasyonek gelek ew ke yani pir primitif e yani pir biçûk e lê asimilasyon Hedef insan ertim ne wisa? asimilasyon ama niha ji ber wî em dikarin bibêjin ki dîroka asimilasyonê bi hebûna insanan dest pê kiriye. Erê, baş. Heta insan hebin, Erê. asimilasyon jî hebe. Başa insan çima gişnebûn wekev? İnsanan du tişt nekiriye vicdanê xwe. Yek tolerans, yek empati. Ki empati û tolerans tune bû gerek ez te bikim wek xwe. Eğer tolerans û empati bira hebe, ez te halê te da dihêlim, ez jî halê xwe da dimînim, em ba hev di jiyana xwe dikarin berdewam bikin. Erê. Lê di asimilasyonê da jî em berfireh bikin, ne tenê insanên di civakan da, di devletan da va tolerans û empatî tune ye. Ki tolerans û empatî tune bû, wextê devlet an civak dixwazin netewekî, civakî yan oldar, grûpek oldar bi wek xwe bikin. Erê. Yani Asimilasyon evet bu meriv yekî bike wek xwe yani. Erê bi kurtayî Erê. asimilasyon Hedef her tim insan e yani. İnsan e tabii. Erê. Em dikarin ji vay tarifekî derxînin. Erê. Çi ye? Em dikarin bibêjin ki devletik an jî civakik. Ama xudî evik bandor. Devlet xudî bandor, an jî civakik xudî bandor. Ji civakê dina her daim wek xwe bibin. Xwastina wek xwe bibin diye. Çi dike? Bandora xwe li ser ola wî ya dike, ya ser zimanê wî dike, ya ser çanda wî dike, ya ser jiyana wî dike, ya ser mutbaqa wî dike, nan û ava wî Her aliyê jiyanê. her alîda Her aliyê. gorê wî digarîne, kincê wî xwekirin û lêkirina xwe ew dike. Mesela Mustafa Kemal kılık kıyafet kanunu dibe derxist. Çiye va asimilasyon e. Erê. Dö gerek duvek min mi çawa got tu gerek ve usa xwe girê bidî. Erê. Evan warana da devlet tim ew dike. Lê vana em
dizanın ki mece Adem girtetan irohatın ve asimilasyon bizaniyari keda hendik sosyologi Chicago'yne. Hendik sosyologi Chicago de çerha nozdan da hinek teori aftını ortaya der hak asimilasyonu. Bu asimilasyon care yekemin dve deme da ketiye literatura zaniyariye. Evet. Vak ilmi yani. Her ilmiye artık zaniyari bir kabul dike. Çi bejim bana Amerika hındızanın ki ne gele ne teveni ne koma gelane Evet. Evet. Gelin cuda pek. Gelin cuda Belçika'yı heye Hollanda'yı heye Çin'i heye Kürt heye Türkiye Alman heye herkes heye le praniye nuan Hristiyanın ucu Avrupa'yı Avrupa, evet. Yani praniye nuan Hristiyanın ucu Avrupa'yı Tiştevan hebudun degre evji Hristiyaniyu Avrupa'yı bu ne? Evet. Le Hristiyani daci disa sedde sedherdin nagrın çık evkevan cudane. Yek Katolike, yek Protestane, yek Evangelişe, yek tiştekidine. Evet. Yani mezhebin nuan hevdin nagrın Avrupa'yı daci hevdin nagrın yek Polonya, yek İngilizce, yek İrlanda'yı, yek Almanya, yek Fransızca. Evet. Amerika dixaze devletek nühü madem çedike ve devletera gerek lazım. Ne oyuncu mıra neteve lazım? Deyince mıra gel lazım. Gerek lazım. Ev greday Amerika. Gela kicak karakteri da be. Ev gela greday ya devlet amı be. Evet. Bir devlet ev greday. Bir devlet ev greday. Jiboy Amerika'yı bir şugule. Jiboy Amerika'yı şerbike. Jiboy Amerika'yı her askeri. Başa eviyat kebek kicam babeti asimilasyonu. Yani asimilasyona kültürü an coğrafi. Giştik adı gre. Giştik adı gre. Ey başa. Giştik adı gre. Le ser zaman granitine. Tune na. Ser zaman dört zamanı haber bile mala xuda ve xubiji tamam. Le de demek işi var. Ömrün tehamiz dike. De fikri teji. Mesela Çin'i ve kimono Japon ya kimono derdakinin blujin xudikin. Demek işi var. Yani asimilasyona kültürü. Ya kültürüye. Evet. Mesela Hindu demek işi var sarıyan derdakinin blujin xudikin. Evet. Mesela yani tabi bizore wan var nekne wan var. Na bizore ne? Asimilasyone da Türk hariç herci Türk'a asimilasyone da ju zor tuneye. Le Türkiye asimilasyone da rüşvet heye. Le zordaritine. Na zor tune. Zordaritine çava. Le Türkiye çeviyor. De vek mün bibi ez van imkanın evha peşkeşit dedik. Evet. Ama çiye ve yani rüşvete dedete de gor ve rüşvete xuba ve hamiza mırına bedenk. Rüşvet bir terakaştı xuda ve hamiza bedenk. Le Türkiye'de en hatın ve mücari em tişteki din dibinin asimilasyon bezore kartine. Bezore çekir evkirine ya. Evet. İcar evkida Amerika'da o sabiye em meze Kanada'yı bakın. Kanada daha nerme. Kanada'yı netevek de hasibinin.
Kêm hindik. Lê Fransız hene, mesela Quebec. Evet. Fransızan ra dibin zimanê ve heye, çanda ve hey, kultura ve hey. Hûn devletê ve girê bidin, lê van hêjayiyê xwe hûn dikarin bidomînin. Evet. Boy Quebec ya, va tiştekî gelek baş. Şedê madem zimanê xwe ez dixebtim, dibistanan da zaroyê xwe bi zimanê xwe dikarim perwerde bikim. Le Kanada'yı düz zamanın fermi yani. Erê, Fransız. ji ber wî Kanada'yı da asimilasyon daha nerme. Nerme, evet. Pir nerme. Mesela em difikirin Avustralya'yı. Evet, bana tabii asimilasyonun li cihanı Cuda cuda ne? Cuda cuda ne? Evet. Em difikirin Avustralya. Avustralya'yı İngiliz ehtat için kıtay Aborjinan gibi. Aborjinan. Gele heremiyen Avustralya. Yani bengehi evin, gele bengehi evin zamanı wan cudaya, tore wan cudaya, aborya wan cudaya, rabun runştuna wan cudaya, her tişteki wan cudaya, bir o kavancı İngilizler cudatire. Evet. İca İngiliz çi dixwazin, biraz zamanı xwe bişuxulîne ama gerek tev min peyvendiya xwe hebe. Têkiliyê em çê bikin. Ji ber wî zimanê xwe pê hînkirin dide. Aborjina dide hinkirin yani. Erê, eğer zimanê min hîn nebe, min ra naşixule, nikare bişixule. Hat baxçeyê bida bu Yani evya dikeve ki yani yani bi zorê dide yani kirin. zor ne hem de alî netewîtiyê da hem alî ziman da. Evekî heye. Asimilasyonek heye. İcar nabe tu İngilizî. Yani hani etniki da Evet. tiştek neye? Nabe tu İngilizî sedemi heri giring eveki yek sore yek zere. Zere. Evet, yani wan kabul diket aborjini te gele biri. Aborjini diyor. Zamanı ne Zamanı le olamış gerekli fer bibi. Evet. Olamış gerek kabul biki. Na olu zaman ki pe kabul kirin da jixo obercin duy nivmeri. Evet. Dve nivmeri. Daha mecala tune ki diji İngilizan derkeve. Evet. Zaman ji destçiye, ol ji destçiye. Wekî din li cîhanê mînakên ku balkêş Ez hebin ê bêjim Evet. mînak din jî Afrika'ya. Evet. Na Afrika'da da ne tane kültüre. Demakolonyalizmi wan. Tabii ne tane kültüre betarek kültür dıçındı Kevin Afrika. Belçika'yı için, Alman için, İngiliz için, Fransız için, Hollanda için, Portekiz için, İspanyol için, dıçın. O bana evki Vanra için mesela Kamerun'u, emmi bir Alman şu Kamerun'u, şu Kamerun'u insanı Vanra nabeun İngiliz, Alman'ın. Hatta nabe Almanı jifer bebek. Döjü mira hatta mirini bişuğule. Döye çi deste dahi ev emine. Yani Ali Aboriye da dışelini. Evet. Ali Aboriye de yani. Tabii Ali Aboriye da şeylandın ekmezin çeydi be. Dışelini. Le dibet zamanı hokazı bir problemine le tu ez baver bim ki tu jimra du şuguli şiber ve baveriye gerek tu dineme kabul biki. İja Kek Osman Livir O olgariye giredi de. Evet. Kek Osman Livir tişki heye em bejin Afriki gelek welatên ji wan İngilîzî idî zimanê wan ê fermî
ya İngilizce ya Fransızca ya Portekizce ya Belçikiye. Vana pişre buan dana kabul kirin yan wan buxa kabul kirine çawa biye. Ha vakta çüne hindikan yani kiştiyan ne Dibistan bekirine. Mamostey van ya İngilizce ya Fransızca ya Almanca ya Hollanda'yı. Yani siyasetek uha wan zamanı wan biguharin yani. Valla zamanı van önce holen rakın problemek van nusratı ne? Problem alan evet ki vakta jimra şugul ya ez uyu en bütün serihe. Muntene jimr bişuğlun ve ki mun azadın yani. Yek kişi dibe bikeve dinime em dikarim büyü ben diyece xuva grebididir. İcabda Afrika'da naha ev ki zedettir Hristiyani liser ev ki çeviye. Wan olen cuda cuda küçük u haremi liser wan olan çeviye. Le Kongo le fil dişi le ev ki Togo wan de coğrafya İslam'da tiştekü saçene kirine sedebi eve ne hastine tev cihana İslam'ı ben hemberi hev. İslam lidici asimilasyon kek Osman. İslam ve derci asimilasyon yani vay başbukin büyüme derece. Naha Afrika'da en büyüğün Libya, Fas, Tunus, Cezayir, Mısır yani ev kuşak dibin Garbi Afrika dibin. Ev Başuri Afrika Müslümane. Hristiyan nahazın tev cihana Müslümanan bir kevin gengeşi, bir kevin dengi. Bu bir Hristiyani zede ne kirne yok. Yani minakevi henek pastoren wan geryanen ev İslam'da hasene Hristiyani bela bakın falan. Le siyasetek fena Nava Afrika'yı siyasete kusan ne meşiyaya. Cibervici evik zamanı xubuan hüküründane İslam'ın fikriye karşı dine van nabın edibin mesela ne hem zamanı van hündübün. Evet. Başa, kek Osman İslam'da tego İslam'da bu aliye oli da asimilasyona keye. Çünkü işte kaldı gere bugün Müslüman. Eğer tıkı bu Müslüman dişte bandoruk dın teserte evci zamanı. Çünkü zamanı İslam-ı Arabiye. O Arabi dedi keva malata. Nako ne rastladı? Ben de İslam'da asimilasyon tına ne rastladı? Na hayır. Hayır. Evet. İslam'da zamanı Arabi dedi kevi malata dedi kevi naf kefçi dedi kevi naf şobat. Müslüman diye bir zori dana kabul kırın bir şer bir. Na Kurdan pır evk diye yani tarih usadı be nezi 200,000 kes telef yani mirine yani kabul ettirine şerk ettirine Müslüman. Piştivi evk bu ne mesela ben de İslam'da Merve Heri Adil Ömer katile ki mezun ki bu Kurdistan'ı. O müjarek bir profile uçarı. Yani katile ki gerekmez ne? Başa kek Osman. Vakta emle cihani vam ezetkin van bevajön asimilasyonu binin. Merv kare asimilasyonu be kurtasi çava kategorize beke. Çem babet adı van babetin asimilasyonu yani. Valla babetin asimilasyonu ye heri gring etnikiye. Etnikiye. Hem Kürtçe bir alakadar. Yani dixaze netewek ki jorte hole rake.
Evet. Vakt işteki gelek gelen periye. Mesela em bibin evika Kurdan asimile bikin de Türkiye'de 25 keması 25 milyon Kurdeye. Evet. Etniki. Em bibin ki zaman da asimile bikin hejmar an pişki dikeve. Evet. Ya diyemin yani digiringi babeta diyemin zamanı. Asimilasyona zaman yani. Hey, asimilasyona zaman. Babeta Babeta evri Kurda par alakadar tıkış ve yani babeta seyenin oliye. Oli. Evet. Yani da xazi dinevi biguhare. Dinevi. Kefena dine xu. Evet. Herkes dibe dine. Bahsa asimilasyona coğrafi tekirin. Ev çava merib kare lükumina. Na hinya coğrafi beryavici evk heye. Çandi heye. Kültürü çandı. Evet. Asimilasyona çandi gerektirince mesela helbestinde verdigerin zamanı devlet Müzikate duvarın, helbeste müzikate duvarın, makamı müzikate duvarın, persen müzikate duvarın, diroka müzikate duvarın. Kültürizasyon diyeceğim. Yani asimilasyona kültürü yani. Ev asimilasyona için navi dediği serbi deser ev asimilasyona mesela Embebej'in Evike'da Türkiye'de de sala si heta 45 çend caran ve heyet de Kurdistan'a geriyane ciddi hazari zetir Evike'nin kelamın Kurdi aynı makamı persen Türkiye lekirne u gotine icar vakta televizyonda radyoda Kurd uygudari dike Kurd bala xud diye cihaz de keçik ev kavi makamavi yani makamavi gudari dike emet mjara sahayen asimilasyon ede befrehil servana bisekne. Tabi haya xuna beki vakta goy xud de ser muzikavi le perseviş dikeve mejoy. Çen savaşı vadı kuri ev klama xorte Kürt ya keça Kürt bi Türkiye dibe. Tabi mijareki piş divi evkeye yani işte daha küçük le gring. Mesela mutfağa tedkara asimile bike. De va harmana de be mutfağa Kütahya hatiye. Evet yani Diyarbakır'a asas Aslı Diyarbakır, Harpete, Kars'e, Kürdistan'e ve de Kütahya, Isparta'ya, Konya'ya hatiye. Mutfağa tedkara. Evet keve beşi asimilasyona kültürü yani. Tam kültürü ne? Jiyane, asimilasyona rojane. Rojane, jiyane rojane. Rojane, rojane Yunani dokuydu. Mesela nane tenure de Kürdistan'da da heye. Nane tenure bir tandır ekmeği o buya mali Türk'a. Mesela Yunan Türk çimalı ser baklava ser kuru fasulye şerdikin. Evdve yamına. Tabii çık yeki jiyedin ziyaye. Asimile dixaza asimile bike. Asimilasyon. Bıkıjan zamanı baklava var Arabiye. Vallahi baklava ne evki naha de millete koçber da tişti belki temaşavan mezanı ben benefsinin. Bavarım. Harine nusa evka koçber amba tuneye. Mesela her
Asya navîn de konê Qirgizan da, konê Qazaxan da, konê ev gelên din da bibe mêvan, tu caran nan vekirin tune nan çêkirin heye. Yani kalıp çık nan vekirin zahmete û zaman lazım. Duyurul virüs ve malbata te diçe warekî din. Tu nikan bi wan tiştê baklava û qedayîf û nam çi tu hazır bikî nikarî wî çê bikî. Xemla te de dize. hevalek me gotiye teknîkerê me dibe Evliya Çelebi di seyahatnama xwe de behs kiriye ku baklava ya Kurda ye. Me wî jî bîst. Ez nizanim yani evkî lê çavkaniya wî jî me rabinivîse baştir dibe. Em Berî di roja tarîh sohbetlerî ye bu. em Hevalên me Baran Zeydanlıoğlu û Nurullah Atal behs kiribûn. Yani mesela de Portugal evkêda kîja Portugêda sayfayê çendan da nivîsiye binivîse meriv dikane wê ser wê îddiayê rikûpêk bisekine. Lê ew tune baha terîmenine. Erê meriv kare revandibej ber çavê xwe. Wekî din babetên asîmilasyonê ên coğrafî Yên coğrafîk hene, yê dîrokî hene. Mesela em bibêjin ki evik dibe Anadolu warê Tirkan e. Anadolu. Herê. Warê Tirkan e. Çok va warê Tirkan e. Dibe 10,000 sal e warê Tirkan e. Resmi tarih sedî hatin wir. resmi tarih wisa dibe. He. Arkeolog di kolin binê erdê da çi derdikeve pêvendiya wan û Tirkan bi hev hatine. Yani dîroka binê erdê û dîroka ser erdêkê çê bûye hev din nagire. Yani vana anekdotun yan Anekdotune va tiştekî ilmiye hevû din nagrin. Niha em digotin Hitit etî devletî Tirkiye digotin. Me wisa xwand. Dibistanê da wisa bi me fêrkirin da. Dibistanê de me wer dixwand erê. Resmî tarîxê wisa digoçik. Lê dûra me hîn bûm ki ew ê binê erdê da ki derket Hitit û Tirk tu cara bi hev nagrin û ji hev jî dûrin. Ziman da ji hev dûrin, dîrokê da ji hev dûrin, jiyanê da ji hev dûrin, mantaliteyê da ji hev dûrin. Her avayî ji hev dûrin. Erê. Baş e wekî din Kek Osman mesela dejenerasyon, entegrasyon vana jî dikevin beşê koçkirin vana jî dikevin beşên asîmilasyonê yani. Ev dibin ya ev yani sernivîsê binîne ev. Binîne hakî. Herê ev ê binîne em daviyê da serwan jî bisekinin lê mutlaka li ser dejenerasyonê em gere bisekinin çik gelê Kurd zêdetir divê pêncesaliya dawî da dejenere bû. Ajî dejenere jî babetekî asîmilasyonê ye lê babeta beşê duyem evkê. Mesela ev entegrasyon îro di Avrupayda di zimanê zaniyariyê da an jî zimanê polîtikayê da pirsa asîmilasyonê derbas nabe. Erê. Wî tiştekî sert dibînin. Derbas nabe lê asîmilasyon e. Ev jî asîmilasyoneke. Wê asîmilasyona da rıza jî heye.
Yani nete mecbur dike. Tücür rıza nişanlı. Evet. Ez ê jî li vir tişkî bêjim tam bûyî ve yani min heyan nedî li meriv kare bêje ku yani oto asimilasyon jî heye. Yani meriv bi xwe asimile dibe. Meriv bi xwe teslîm dibe û asimile dibe. Gotinek war jî meriv kare teslîm bike. Yani nizanim çawa dibe ya. Naha min got ya asimilasyon ve hebuna insanan dest pê kiriye. Evet. Eğer insan heye, di ruhê wî da, di jiyana wî da, di baveriya wî da asimilasyon heye. Evet. Ji ber oto asimilasyon jî heye rast e, lê oto asimilasyonê du tişt ji holê radikin. Yek mego tolerans e, yê didiyan ew ke empatiye. Evet. Wahanka jî gotiye baklava Mirza ye. Gotiye Mirza hevkarê me ya Erebiye ya jî Ermenkiye dibêje. Bawerim. Latînî yê dibêjin jî baklava Latîniye jî be. Neyse meriv kare neyse. Em werin wê çaxê em werin ser mijara xwe asimilasyona Kurdan. Kek Osman te got bira bername saetekî be. Lê wa bû pêncî û du deqe lê hîn ew ke. İja beryakî em werin mijara asimilasyona pêvajoya asimilasyona Kurdan em her çiqa zanin ku Kurd bi Cumhuriyetê dema damezrandina Cumhuriyetê bi siyaseteke tund dest bi asimilasyona Kurdan hatiye kirin. Lê ez dixwazim tu berî wî ji me hinek behs bikî dema Osmaniya. Tu dizanî Osmanî İmparatoriya Osmaniyan kozmopolit bû. Ji Balkana bigire heya Bakurê Afrika, Erebistana Siûdî ji gelek olên cuda, gelên cuda însan li vir dijiyan. Hristiyan hebûn, Yahûdî hebûn, Misilman hebûn, etnîk gelek keymasî hebûn, ew jî ê biçûk hebûn, ê mezin hebûn, Kurd jî perçeyeke ji vana bûn. Piçek di panorama vî jî karî ji me behs bikî dema Osmaniyan de Kurd çawa dijiyan, Hristiyan çawa dijiyan, Misilman çawa dijiyan. Em hinkî wiya nas bikin ku piştre em derbasî mijara xwe esasî bibin yani. Naha ez beriya wî tiştekî dixwazim bibêjim, belkî ser vê babeta asimilasyonê hindek xortê me yê zanîngehê da dixwînin, bala wan bikişe belkî bişuxulin li ser wê. Ez me got kî asimilasyon wexta ket zaniyariyê bi sosyologê Chicago'yê ket. Ji wan çar navan ez bibêjim mutlaka Pirtûkê vana bixwînin, bibînin, ew bikin gelek hêja ye. Ji wan yek William Thomas Amerîkayî vana her çar jî sosyologê Chicago'yê ne. Florian Zenetçi, Robert Park, Ezra Bulgur. Van her çarana gelek giringin de varê asimilasyonê ülkede. Baş. Bizanın. Osmanlı İmparatoriyan da tiştek balkeşeye imparatori ne devleta gelekiye, ne devleta ne tevlid. Gelek gelan pekti. Hani imparatori iktidara malbat ekiye. Her daim malbatek xudi iktidar dibe dibe bin ve iktidara bin ve sivana da gelek geldi jî. Evet. İca naxaze dilê gelekî ew bike bêşîne. Çık eşan ew gel mümkün e ki dijwî derkeve. Giştî kan dixwaze biparêze lê tek daxwazek wî heye dibe tu girêdayiya iktidaran bibe. Yani ez de selatım
Tigredaya de selatiye min bibe. Eri. Vay dixwazim işte. Çiye ev jî qamçule yani vergi dibe. Yekşi askere. Eri. Vana bide min ez ji te tiştekî din naxwazim dibe. Ji ber wî jî ne karşı zimanê wî dike, ne karşı ola wî dike, ne karşı jiyana wî dike. Yani asimilasyon, Gene jê dixwaze girêdana xwe yê devletê nîşan evet, bide. asimilasyon ne projeke ji bo imparatoriya, Na. ne programeke, programek nine. Le hindik imparatoriyan da cihçi asimilasyon deditin. Di Çin'e da deditin. Eri. İmparatorê Çinê vexta du beş bûn başûr û bakur fena me wan jî şer dikirin bi hev re. Başûriyan dixwast kişt bin wek başûrî, bakûriyan jî dixwast kişt bin wek bakûrî şerê wan hebû durak Eri. ew çêkirin ji wî dev berdan. Yek jî Osmaniyan da istisnak heye. Eri. Osmani mesela Ali Oli da Müslüman jixu diye güç Müslümanın, ez Müslümanım, ez halifeyvanım jixu. Problem tüneye. Giş ümmetin İslam'ı bu. Evet işte mesela de bir mezhebi min devleti evke Hanifitiye le evk İslam'ı ben huda kesi nake Hanifi bizori. Kesinlikle Hanifi. Na. Türkçe mezhebi kabul gibi ki le mezheb amene devleti Hanifitiye diyor. Eri. Dali öyle da Avrupa'da İslam zeydet be berfrehdi be Müslümanı. Eri. Boşnak'ın, Va Arnavut'un. programa evke ne? Programa İmparatoriya Osmaniyan ne ki din berfereh bikin, İslam'ı berfereh bikin. Çiye mesela? Mesele evet. Naha İslam'ı gelin İslam'ı devlet her daim tırsıyor. Yani tamam Müslümanın tiştek mabeyna medaheye embeheva grevayne le ne Arap, ne Kürt, ne Faris, ne Berberi tüccara be rengeki baş o be haskırınek Kürt Osmaniya ve Grenadane. Cibervi dixwaze askeri xwe ji Hristiyanan peyda bike. İca askeri Hristiyan jî ev jî probleme ji ber wî zarokên Hristiyanan dixwaze bigire. Askerin imparatoriye. Eri. 6 salî heta 10 salî vê mabêne da çi qazarî berhev kirin dîne devşirme Devşirme evdir be. Eri. sistemi da wan dikin Müslüman kültürü rabun urunuştuna zamanı Wantinin dikin her çeşitli var asimile dikin var. Eri. Bu vana da ben yeni çeri. Hatta hani buna sadrazam şey. Tabii. Na evet hani ki wan dışının enderuni evet ki enderuni derbaz bu ne? Bu ne sadrazam bize sadrazamı ne evet ki yani kabiliyet falan ne? Ye kabiliyet, xudi kabiliyet Yani sadrazam yani serok vezir ne olsa ki? Serok vezir eli ki dibe sadrazam? Zavay padişah dibin sadrazam. İzahvat dedi. Gerek zavay padişah be. Ya hoş ya keçavi bigre. Ya nave sadrazam. Evet. Dibe vezir yani bakan ve nave sadrazam. Sadrazam. Evet. Başa avana ne baş ne bu? Fermo.
icar evk van zarrana de yekçi gayrimüslim kamçula grand dedin. Yani evet Müslüman kamçulak Müslüman dedin, vergiyak Müslüman dedin. Juan zeytir gayrimüslimdi. Jiber gayrimüslim ji vergiye u ji askeriye zar yok xılas bakın diye dönün Müslümanlar. Balkan'da. Müslüman Balkan jiber zarokê xu perê xu xilas bikin diye dibin Müslüman. Hatta demek ki Müslümanı kadexe dibele ki li Balkan'da. Evet. İşte ev devşirme sistemi de Osmanlı'da yani de imparatoriyanda tişteki cudaya raste asimilasyona ev o asimilasyona gerek zor. Lekek Osman yani dema Osmaniyan de min hinek agahin var hebun ku yani Hristiyan devlet ve gredayne zamanı xebkartinin le xwajı idare dikin le kesin ku Müslümanın jî hemû wekevin ümmeti İslamine yani Kürt çağa dijiyan yani Kürt Fiyari dijiyan an otonom dijiyan çağa dijiyan. Kürt otonom bunca 1504 verda Kürt otonom jiyan. Ji şerê çaldıran şunre. Ji çaldıran verda. Evet. Yemen otonom bu. Evik Mekke Medine otonom bu. Mesela evik Mağrib ülkeleri gibi yani Fas, Tunus, Cezayir ev cuda bu, Mısır cuda bu. Yani ev İslam'da ev tüne bu diye tişteki usatı cuda ev ki var ne? Başa kek Osman Kürt mesela çağa dijiyan medrese var ne bunun an gündi bunun an codgar medrese var he bu gerekçi medrese heja navdenk Navdan heja jî derketi bu. Yani mesela en ben Cezire dahi hinci ev kavi heye konağı heye medrese sor. En ben medrese ev ki Hazroy yahut medrese Norşini yani bana ev yahut medrese ev ki Barzan yahut diye Süleymaniye bana gelek navdar bu navden bu o gelek insan şu mesela en bebejin ev helvestvanın heja edebiyatçı heja Kürt kışvan medresen derketin duan medresen da perverde bun ucardıncı bun Hocevan medresan ve emin İsmail Ciziri Juan medresan derketiye ya Dirokvan Şadi an Dirokvan'ın Ciziri İbnül Esir her sibra Juan medresan giş perverde bunu. Evet. Başa yani bi kurtasi merv dikare var beje dema Osmaniyan da siyasete ke politik ke asimilasyon etine bu. Na proje ne bu? Proje ne bu? Ev proje program de ev ke despedike. Bir ta terakki despedike. Bir ta terakki despedike ki ve mijara meydu diya. Le tane derhak yeni içeriyanda mego heye. Evci ne derhak Kurdan'da. Evet. Kek Osman yani bu carna ez dibînim di nav Tirkiye de nîqaşekî çêdibe ez dibîsim televizyona de jî carna di medyayê de jî dertê dema Fatih hatiye İstanbulê wê çaxê li wir kîjan gel hebûne Bizansî hebûne. Yani Bizans doğru mu? Yani Roma Roşelov. Evet yani icanek dibêjin ku em li wir pir bûne Bizans giş asimile bûne Türk piraniya Türk eslê wan Bizans'ın nizanim çi yani yani nexaşiye Kemalizm'e ketiye navme. Nexaşiye Kemalizm'e. Herkesi Kürt bibinin, her deri Kürt bibinin, dünyayı Kürt bibinin. Dirokame Kürtçe belediye. Mesela Estiş'teki Balkeş Bey, Fatih Vekta İstanbul'e digre, dixaze
nüfusa İstanbul'e ya Müslümana zede bibe. Evet. Demografiya wî dixwaze biguhare ji ber wî jî hinek gelan insanan dixwaze lê kîjanan dixwaze yê devlement dixwaze İstanbul devlement be jî. Mesela ji bo Kurdan de Eyüp'e de Çargundan çêdike Kurdan tînî Kurdê devlement tînî wan Çargundan da ikamet dike. Evet. Yani belki Kürtlüğe hevna لسمتا Eyüp'e tedbeci yani. her sen Kurdaniye ve çağıl vur bici kiriye. Kurdabriye semta Eyüp'e bici kirine yani. Tabii. Portugal'ın sürgün İslam evkede heye. Evet. Yani eğer Kürt ve İstanbul'u pır buna çahevce Fatih Huan bile ciboyvan çargından çebeke. Evet. Kek Osman براستی مگویم برنامه خود گشت ساعت کی بمیشین و گو ساعت تا کو 10 دقیقه نزانم جالی تدا تشکی که ماسی که مایه هه گلو Vallahi boy min ne boy temaşevanam boy gohtarvanam نزانم پرسیوان هنه تونن براستی evet ki ev رخنه وان هبن tatmin bun anne bun nizanım. Mirza persiyet ve brez Osman entegrasyon dükü deri asimilasyon ede. Ya ji entegrasyonun despek asimilasyon ede. Kek Mirza bura du programı van şiva Temaşa bike. sebir bike programa seyemin de emmi Emelisler entegrasyon dejenerasyon wana bisekinin yani. Evet. Nizam vekidin persekidin şoraş persiye dibe halifetiye Osmaniye şer şafiya dikirin. Ev rast e. şer Şii yadıkırın. Ne şafiya yani? Ne? Mesela Kürdistan sedide haşte Müslüman Şafii ne? Evet. Osmaniye'nin evine gohartını. Başa Kurdin Hanifiye ne? Ev çoğabuna Hanifi? Valla babame Hanifi bu diye mümkün Şafii bu. Az Şafii mi tu Hanifi? Naha ev Hanifiti ev devereki nezi Türkan devere nabera Türkiye Türka u Kurda yani. Heri. O an deran da Şafii Hanifiti zede biye jiber ki tesira devlet eviye yani evle bizore ne? Bizore ne? Kara buraya zavacı. Mesela Malatya yusaya, Harpete yusaya, Adıyaman yusaya. Yani Van derana da Hanifi hene. Evet. Yani kara buraya zavacı bejim. Bejim mesela Zlam. Zavacı de be. Bejim Kurtra zavcı be. Mezhebi ya Hanifi. Mesela embe bejin evi ki yek Harpete naçe hizani lediçe Malatya evi ki medrese. İcar ev medrese ve deri Hanifiye dübe Hanifi. Yani tesiri usacı hene. Evet. Ka vakidin guhar mamo perseki hoş ke. Gelek cara Kurdin ezidi dema Osmaniyan ji bizore kirne Müslüman. Konkuji je çebune mıxabın. Gelo ev erişin wan ser Kurdin ezidi çava dibinin. Vallahi çavadı beni yani Ertiş'teki baş ne binin le kadera ezidiyan ne tanede Osmaniyan'da dınav Kurdan da mıxabın tüm hatine yani konkuji çebiye hatta iroji hin braymey heja ezidi jwe konkuji xo nekarne dur bixîne inşallah ji vir şiva eşekir sanabînin. Qedera Kurdê me îzdî jî hîn jî ev tê. Baş e xuya pirs zêdetinin lê hinek şîrove hene em bixwînin ka çi dibêjin temaşevanên me. Bavê Mehmûd gotiye asîmîlasyona Kurd ketiye nav lêdana dijmin û di nav xwe civatek li dijî xwe radibe bêtirî polîtîka dijmin li ser me mixabin lazim e hertim em herkes li ba xwe azad bike û
hemû derfetê ji destê çi polîtîk çi jî birêya hunerê an jî binivîskî spas xweş. Erê bira warbe. Ne tiştekî ev balkêşanî bîra min di asîmîlasyonê de du xet hene. Xeta yek yakî asîmîle dike xwediyê wê xetê ye. Eger ki yek asîmîle bibe hêdî wê xetê de berjor derdikeve. Erê. Kultura wî xetî digire. Erê. û xeta wî netewîtî ji jor da ev çiqa derkes jor da jî wexa dadikeve. Erê. Yani asimilasyon tiştekî wisa ye evek asimîle dibin zêdetir ji xwediyê asîmîlekirin ji wan zêdetir tûjin. Erê. Mesela xortên Kurd asîmîle bûne diçûn diketin dibûn xortê MHP'yê. Ne dibûn xortê ANAP'yê. Dibûn xortê MHP'yê. Tiştekî gelek balkêşe çık çıka asîmîle bû ev dizanî ki cêwî ne ev deray mecbûr e xwe wê re bizerxînî diye xwe îspat dixwazî îspat bike daha rigîd e. Erê. Wekî din şîrove nizanim şoreş nivîsiye tişkî şoreş pila de di serhildanê de em serneketin ber ku nezaniya pişta me şikan nezaniyê dibe di serhildanê de em serneketin ji ber ku em nezan bûn yani nezan pişta me şikan diye zarokên xwe bidin xwendinê divê ew bi zanînê me azad bikin. Şêx Tahîr jî mezinên bêrtiyan re digot. Rast e gotinavî yani min bi xwe cî Şêx Tahîr nas kir. Wî tim dixwast Kurd perwerde bibin û me destpêkê da jî got ew ka me ev e yani paradoksa me ev e lê em mecbûrin perwerde bibin, mecbûrin xwe dizanîn bibin. Nezanîn xizaniyê çik. Erê. Kek Osman bername me hema wayem hatin dawiya bernameyê Em zû hatine dawiyê em devam dikin. Em devam dikin erê. Îro em li ser bigîştî asîmîlasyon çi bû babetên asîmîlasyonê li cîhanê babetên asîmîlasyonê çi bûn bi çawayê asîmîlasyon û dema Osmaniya demografiya Osmaniya Kurd çawa dijiyan milletê din çawa dijiyan em li ser vana sekinîn. Kek Osman di bernama pêş de em ê li ser çi bisekinin tu dixwazî bêje yan ez bêjim tu bêje dixwazî Tu bêje em ê ji İttihatê Terakî dest pê bikim warim belê erê ji piştî şerê duyem yê cîhanê ji İttihatê Terakî derketina hinek nivîskarên nîjadperest an êm Türk îdeolojiya wan çawa tesîr li dema Cumhuriyetê kiriye û destpêka asîmîlasyonekirina Kurdan û her wiha wek te got Anayasa Kurdan a Türka ku bi navê Şerq Îslahat Planî tê naskirin em ê behsa wan tişta bikin. Ne wisa? tamamen. Erê. Baş e tişkî din dibêjî heye? Na ji temaşevanan ra gelek spas dikim. Ji we ra serkeftin dixwazim şev baş bibêjim. İnşallah programa duyemîn da em cardin bahev be. Erê ez jî war texmîn dikim bi rastî jî programa siyemîn çaremîn wê gelek kesa eleqedar dike pir wê balkêş bin her ê duya jî Şerq Îslahat Planî jî. Baş e em hatin dawiya bernameya xwe heya heftiya pêşiya me bimînin di xêr û xweşiyê de êvar baş.